وەک هەموو جیهانی لە ترکیەیەکی یەک جە قادە و هەر زیدەتێ بکارانین مەدیا جواکیە. هەر ڕوودانێک، هەر ئاگاهی، بویەر و گەشەدانێک دەمل دەست لەسەر تۆرین مەدیا جواکی تێن بەڵاو بکردن. هەتا مەدیا جواکی ئێدبوویە پارچەیەکە ژیانی. لێبەلێ سەرۆککۆماری وی وڵاتی ڕەجەب تایب ئەردوان دەداخوێنیەکە خۆدا ڕاگەهاند و مەدیا جواکیش بۆ دەموکراسیا ترکیە گەفەکە بنگهینە. و ئەردوان بەردەوامی ئاخافتنە خۆدا گوت ئاگاهی نەڕاست بوونە پرسکرێک بۆ ئەولەهیە گشتیە جیهانی و مەدیا جواکی ژیانە بە ملیۆنان کەسان تێک بریە. ئەو داخوێنیە سەرۆککۆماری ترکیە ئەردوان ژاریە پسپۆران بەبەکە سینوردارکردنە مەدیا جواکی tê nirxandin. İktidar AK Parti Recep Tayyip Erdoğan mevcut. Desthilat AK Parti û Erdoğan niha ji sedî nût û pênc çepemeniya Tirkiye kontrol dikin. Qadên ku dibin kontrola wan de nebin jî bi destê darazê dixwazin sînordar bikin. Na desthilat bi çi awayî nikare müdaxelê medyaya civakî bike û qadekî serbixwe ye. Ciwan êdî her bûyer û geşedanekê li ser medya civakî dixwînin û dibînin. Loma ev daxwîniya Serokkomar Erdoğan jî bo sînordarkirina medya civakî sinyalek e. لەگەل وەیەکی کەسین و مەدیا جواکی بە ئاوایەکی چالاک بکارتێنن jî dibêjin ku demokrasiya welatekê bi medya civakî têk neçin. Lê rast bikaranîna medya civakî jî giring dibînin. Hayır, zarar vereceğini düşünmüyorum. Ez bawer nakim ku medya civakî zirarê bide demokrasiya welatekê. Medya civakî jî qadeke berfireh ya ragihandinê ye. Helbet lazim e ku li ser medya civakî êriş û heqaret li mafê kesayetî neyê kirin. Lê sînûrdarkirina wê jî ez qebûl nakim. Sosyal medya destgahekî azad e. Her cihekê bitin. Taybet ev cihê demokratî li hey nabît bite qedexe kirin. Em nelgel vê reyê ne. û mel Başarı Kurdistanê jî sosyal medya hene. Taybet hemî defmet azadın. Sesimizi sosyal medya yoluyla da duyurabiliyoruz. Özellikle kadına şiddet. Em dengê xwe bi saya medyaya civakî bilind dikin. Taybet jî di mijarên tundiyê û destdirêjiya li ser jinê. Bi saya medya civakî ev bûyerê têne dîtin û bihîstin. Helbet medya civakî ji bo demokrasiya welatekî negefe. Lê belê lazim e em bi pîvan bikarbînin. Konuyu çok güzel çarpıtabilirim istesem. Herwiha ji aliyê Partiya Desthilatdar AK Partiyê wêm di destpêka sala 2020 de jî ji bo venêrîn û kontrolkirina medya civakî pêşniyaz yasayek hatibû amadekirin. û piştî bertekên muxalefet û raya giştî ev pêşniyaz yasa hatibû paşxistin. Lêberê piştî daxuyanîn Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan tê çawarêkirin ku ev pêşniyaz yasaya derbarê medya civakî de careke din bê rojevê. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.